Sibê panzê gulan ye, roja cezna zimanê Kurdî ye. Cezna zimanê Kurdî ji bo gelê me, ji bo gelanê Kurdistanê pîroz be. Em li serî de Celalded Elî Bedirxan û hemû êkê ji bo çand û zimana Kurdî geş bûye, serkeve, hetanî îro bijî ker û xebat pêkanîn, em di ji wan re spasdar in. Spas ji bo keda wan, spas ji bo helwesta wan a dîrokî. Banga me li gelê me re ye, sibe ji bo gelê me gelek girîng e. Bi coş û kelecaneka mezin em roja cezna zimanê Kurdî pîroz bikin li ziqaqa, li kolana, li her derê. Ji bo her mîletekî ziman û çand hebûna wî ye. Yani mîletek qet bê ziman jiyan nabe. Mîletê Kurd jî bi zimanê xwe, bi çandê xwe mîlet e. Ji bo wê em bara rewşenbîrê xwe dikin, bana gelê xwe dikin, ger em xwedî li ziman û çanda xwe derkevin, li her derê, li her qadê, li her ziqaqê, li bazirganiyê, li wek em bên hundirê malê û hetanî nixweşxana, em bi zimanê Kurdî biaxivin û bifikirin û wek em bêjin binivîsînin. Zor spas.